پشتی چارەنویسê mînayê bûyî şêwey aşikra bûyî. Çavê hemû xelkekê li ser bûçûna kesûkarên wî tometbarî ye. Kesûkarên wî tometbarî jî hev xemên kesûkarên mînayê ne û ew jî dixwazin ku bi zûtirîn dem bigihîte sizayê xwe. کاریسک آمازم راستی و ما گلک به نخوش بو و گلک و میناجی یعنی که جگش مالامه و ام گندی تکین و ام خالو خارزای تکین و ما هم ایک عائلینه و ام حست کن زیترین وقت او کربته سوزدان Ew tometbare temen 26 salî ew. Akinciyê bajarê Duhokê ye. Wî tometbarî piraniya wextê xwe her wekî vedigerin ku li vêrê biriye ser boyaxçî bûye ew dîsa jî renge ew xelkê ku li wî demî nêzik niyayîsî piştî efrîdane lê dîtî şinî tirs bû wan peyda bibît. Pitir ji 10 sala wî tometbarî li van kolana karê boyaxiyê kiriye. Ev zêrîngire pitir ji hemî kesekê harîkariya wî dikir. Ew sersûrman e beramber bîstina wî hewalî. نه افسر عمليات كر نه شطرست مثلا ديت هي ما ديتي بدي بو يعني بقوات بو يعني دا بيجتن كابو ما ديب كرنا و بلاوا صبحت كان صندوق ما باد كري شركات دف ما قلت شافت من درس نينن هاريا كاريام كان ما هاري كارياي كر ما شافت بو عملي كرن درست كرن بس ما شاف هزر اللي نتكر Ilgur zanyariyên şarezayekî yasayî ku bi roda û diyar kirî. Eger ew danpêdanên wî tometbarî ewên dihêne baskirin û tometên li ser wî li dadgehê jî hatine selmandin. Dê madeyê 406 li ser hêta sepandin û ku sizayê wê jî sê dare dane. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.